Civaka hunerveri. Ji modela civakî a ku piştî şoreşa hunerweriyê bi hunerwerîbûnê Rûdayê re civaka hunerwerî tê gotin. Çend taybetiyên vê modelê ev in: yek, di vê devrê de bi saya zimên û kultureke hevpar dewletên netewî hatine damezrandin. Di do, piştî ji holêrabûna aboriya debarê berhênêriya bazirganî derketiye holê. Sisê piştî berhênêriya bîmakîneyan, kargehên mezin an jî em bibêjin fabrîke ketine şûna kargehên biçûk, an jî veguheriya wan. Çar, di vê devrê de serjimara welatiyên ku bi çandiniyê mijûl dibin kêm bûye. Pênc, civak bêtir bûne civakên bajarî û bajarîbûnî zêde bûye. Şeş, di vê devrê de çanda girseyî bilind bûye. Heft, siyaset li der û dora partiyên girseyî kom bûye. Heşt, giringî û rola zanistê zêdetir e û zanist li ser gelek warên jiyanê û di berhênêriyê de tê sepandin.